Bînerên me di cejnan de her kes di saetên sibehê de serdana goristanan dikin. Îsal malbatên şehîdan yên bajarê Minbicê li şûna ku biçin serdana goristanên zarokên xwe bikin, rastî dîmenekî bi êş hatine. Bajarê Minbicê ku wekî hûn dizanin ji aliyê çeteyan ve hatiye dagirkirin, hemû pîroziyên wê derê têne xirakirin. Çeteyan gorên şehîdan hemû xira kirine. Dîmenek gihiştiye ber destê me, ew dîmen hovîtiya çeteyan radixîne ber çavan. Em bi hev re li wê hovîtiyê temaşe bikin. Kezebê xwe dipêçin.